Li sînorê nahiya Faydê li qeza Sêmêlê li parêzgeha Duhokê projeyeke niştecîbûnê ku 1600 malbatên xelkê me Rojavayê Kurdistanê lê dimînin, li nêzîkî wê projeyê hinekan dikanên kelûpelan ji xwe re çêkirine. Ew dikan bêhtirî deh sal in li wê derê hatine avakirin. Lê ev çend roj in ax di navbera dikanan û wê projeya niştecîbûnê de hatiye bilindkirin yanî weke dîwarekî hatiye çêkirin. Êdî xelk nikarin bi rehetî ji nava malên xwe, ji nava cihên xwe biçin wan dikanan tiştan bikirin. Xwediyên dikanan dibêjin neheqî li wan hatiye kirin yanî xwedî projeyê ew dîwar ava kiriye ji bo ku kesek neçe li cem wan tiştan nekire. Me ji Eyûb re got, Eyûb Nesrî, me got Eyûb hele binêre ev mesele çi ye, rastiya wê çi ye, çi neheqî li xwediyên wan dikanan hatiye kirin, Eyûb jî mala wî ava çû raportek amade kir û lê binêrin çi heye di nava wê raportê de. Em li sinûrê Nahiya Feydiyeyê ne, ser bi qeza Sêmêlê ve ku dikevîte başûrê rojavayê bajêrê Dihûkê. Li vêre projeyê War City heye ku penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de ne. Projeyekê akincîbûnê ye ku nêzîkî 1600 xêzanên penaberên Rojavayê Kurdistanê di War City de akincî ne. Ev nêzîkî projeyê ku nêzîkî vî cihê eslê, 50 dukan hatine avakirin, dukan kelûpelên cuda cuda ne ku lê têne firotin. Ev e pitirî deh salan e. Hindek kasibkar, dukandar bi xwe li vêrê kar dikin, dukan danayne û kelûpela difiroşin. Lê ev e çend rojeke pirsgirêkek de derkevtî ku ew jî ev du satir hatine danan di navbera dukana û projey de. Da ku xelk neşêt bête dikana. Xudanên dikana gileya hindê dikin ku bêjin ev satire hatine danan da xelk nehêt kelûpela ji dikanên me bikirîtin. Em biçin destpêkê digel wan baxivîn, gotinên wa wergîn ka ew ser vê yekê çi dibêjin. Ev te gotî deh roj e wisa? Bêtir. Hema xendek heyva 80 de bû. Xendek çêkir fayde nekir. Sîm jî danî. Sîm jî danî her feyde nekir. Mişkila me ev satir e. Ev sûkaya a War City ye. Ev sûkaya sala 2013 hatiye vêrê. Muwafeqatê şefehî, cîhatê emnî û belediye wergirtiye. Ji heyva 80 de şerîkê hat ji me re satirek danî. Ev satirê sîm e belkî hûn dibînin. Ev satir em ne didî vî satirî ne. Bil'ekis em bi vî satirî re ne. Bes destpêkê me jêr got tê ji me re derîkî bihêle Şarek xedemî, derîkî xedemî ji sûkê re, ji xelkek hera faydê, xelkek hera faydê beled, kampa faydiyê. Camêr nehişt. Ev dergî nehişt. Bû înad li vê rê kirine xendeq. Xendeqa wî jî du mitra kîr bû, firebûna wî jî teqrîben du mitr bû. Gelek biçîk di vê xendeqê di destê wan dihat şikenandin, nebûye şîkayet. 25 heyva du şerîkê hate ji me re satirek çêkir. Ev satiraya xendeqa xwe tamrand û ev satirê hanê çêkir. Bilindbûna satirê jî Diyar e cem we. Xwedê wekî pîrek hat wî rê dihatin bî me'na got tirek sê bewî re. Ax bire wê dê hemî kom kir. Çi di razî ne? Eger çi bikin bi we hingdê razî bin? Walla ême em razî ne bi çi tiştê ku heqî hebe û qencî hebe, derîk hebe bo milet her û bê bo rizqê me jî bi rê ve biçe û heger şerîke dikan çêkirin bi tişkî remzî bi tişkî însanetî bê em ne didê wî ne û ne didê şûlê wî ne. Her li ser gazinda wan xudanên dukanên xelkê Rojavayê Kurdistanê ku li projeyê Warsitî ne. Em nûkel kompaniyê ne, kompaniya ku serperiştiya projeyê Warsitî diketin. Em gotinên wan wergirîn ka ew Ser vê gazdê çi dibêjin û gotinên wan çi ne? Kak Nîgar gel min e pêş kompaniyê ve. Kak Nîgar ka bo me bêje, hing çi dibêjin ser gotina xudanên dikana? Li destpêkê bi xêrat nadikin wekû kanalê Rûdaw. Kak Eyûb, ew daxwaz dikin em wan dikana nerakin û ew dikan tecawiz in. Yanî çi rêk naçine. Me gereca diger rîniştiye werin wekû eqdek digel we bikin bi resmî, zerîba xwe bidin, wekû saxlemî, wekû bajêrvanî, weberhênan razî nabin. Eger razî jî bibin dikaneka ya 40 metir divêt bi hidûdê 50,000 e. Yanî evel çi projê Ew pê rabûn yanî berhingî we çi pê rabûn kirîne ku heta we yanî satir çêkirî? Berhingî we çi kirî yanî bo çi ew satirê wesayê bilind we çêkir? Beriya niha ew satir me dana. Ev heta tişte pişta feydiyê ya vekirî ye. Gelek karê neyasayî di wêrê de têne kirin. Merem ya serekî pê ew bû. Nuqta duwê me pê ew bû ku em rêkê li va tecawiza bigirîn. Daxwaza dîwarekî kir, me dîwar dana. Bawer bike heta me rexekî dîwarî dana, ew rex hate birîn, me rexê dî dana, dibird firût, bird dizî da heywan daxil nebin. Çi rê ku em neşên rêgiriyê lê bikin. Û wekû yasa, wekû mehkeme, wekû weberhênan, rêvebereya nahiyê, bajêrvanî hemî yanî emir me yê hey ku rabin. Çawa yanî ew dikevne nav çarçovê projeyê we de yan hema ber çi hinkin nerazî ne? Belê bêşik dikevne projeyê de. Kake Eyûb eve diyar e, eve hidûdê Warsitî ye hemî. Ev e. Ewan hal li vêrê dikanê tecawiz 50 ne 60 in yê danayn. Û merd ser hindî jî ra yanî heker bi diristî bi yasa em vî hidûdî danîn lazim e ev dikane xirdê rabin. Me tenazil ya jê kirî em ê hatîne hêrve. Yanî her me ya ber day û me xisaretiya day me zerera dîtî heta vê vê deqê. Û her harîkar nîne û hindî ew Tecawizan nerabin, em neşên hîç karekî di projeyê de bikin. Ew kak Nîgar bû ku wekû nîner pêş kompaniyê ve taxivîtin. Ew dibêjin ku destpêkê sîme dana, çunkî dewrûberê projeyê divêt hatibane girtin. Sîmek dana, lê ji ber ku li wêrê her sîme tête birîn, xendekê kûla ew xendek jî diyar e xelk kefte tê de. Ji ber hindê jî ew dibêjin em neçar bûyne ku satirî çêkeyn û dîsa jî ew dibêjin yanî vê rêkê jî her Eger ku satirî jî neşiyan bi her awayî bît bi rêka dadgehî bît wan her rêkeka dî bîtin pêwîst e ku ew pirsa zêdegaviyan li wêrê bête çareserkirin.